Ser rewşa Kobanê me mêvandariya li studyoyê mêvandariya mamoste Elî Şêxo nivîskar bi me re ye. Mamoste Elî dem baş. Mamoste Elî piştî gotin ha temaşe kir di va vîdeoya de her wiha ser telîfonan ew çalakvanên ku me wergirtî çi ser sînor çi ji bajarê Kobanê bi taybetî tu wek nivîskar tu çawa dibêjê ser vê serpêhatiyê yê ku bi miletê me û xelkê me li Kobanê hatî? Belê. Rê spasiya te dikim hemû karmendê arkê dikim bo vê derfetê. Berî gişkî yanî ev lêdana Amerîka bi vî rengê hanî fereh û vî rengê hanî ji nişka da ku li sînorê Iraqê û Sûriyê xist û deverê nêzikî Hesekê û Dêrezorê û Reqayê gelek ciyên pêwîst xist û li devera Kobanê jî li sê gundan xist û hinek deverên Helebê û Idlibê. Yanî ev lêdanên Amerîka li cînî gelekî pêwîst bûn wek cîgehên DAIŞ'ê xist û rêbendê wana xist û û rêyê ku cebilxane ji wan re dihatin wa hemû riyan jî xistin. Eva tişta me dixe koçekî nuh. Koçekî nuh wekû kar û koçekî nuh wekû reman divê di demê gelekî pêwîst de ku miletê me wek ku hûn dibînin penaber bûyê bi deh hezaran. Mixabin ku deverê Kobanê hemû vala bûne. Tiştek heye rastî ye divê em li ser bisekinin. Rastî gelekî tiştekî pêwîst e ku merî li rastiya xwe vegirê, merî bi hêz dibe. Îro êşeke gelekî mezin li devera Kobanî çêdibe. Xelk wekî me gotî bi deh hezaran penaber bûne. Xelkê hemû mal û milkê xwe li pê xwe hiştine. Kuştî çêbûne di hinek dever û gundê di Kobanê de. Yanî dewar û çêlek û tiştê xelkê bê av û cî mane. Di nerîna te de Kobanê pêwîstiya wê niha bi çi ye? Çi divê were kirin ji bo Kobanê? Pêwîstî wek ku devereke hatî barkirin, wek devereke ku lêdan bi ser de hatî û top û teng sibê hetanî êvarê li hemû gundê wan dixînin, berî gişkî bi pêwîstiya pêdivê jiyanê ne. Dibê hemû pêdivê jiyanê bi wan gin, dibê cihekî wan hebe, dibê xwarin hebe, dibê rêxistinê dewlî alî wan bikin di warê mirovetiyê de. Eva tiştê herî pêwîst e di va rojê anha de. Belê. Gelek tiştê din jî hene lê ev tiştê ku bi serê devera Kobanê de hatî nedihate remanê di kesî di wextekî gelekî nêzîk de ev bêtara û ev tiştê hanî mezin bi serê Kobanê de hat hişt ku barê miletê me giran bibe, barê rêxistinê me û partiyên me jî giran bibe ji ber remanê xwe nedigihîştin. Ev rewşeke bi vî rengî lezgîn. Vê zûbûnê bigihê vê vê ez bêjim vê qonaxê rewş li Kobanê. Rewşa me em ê vegerin ser tiştê hanî ê bingehî. Tiştê bingehî ew e ku di va her sê salê di borî de me li hevdi guhdarî nekir. Her û her Me yekî dixwast serkêşiya gel bikin û serkêşiya rêveberî bikin. Yanî em nimûne wextê ku tînin em dibêjin PYD xwe dibînê yek alî karê her karî bike. Eva tişta di her sê salê borî de da xuyakirin ku ewa nikarin karekî bi tenê xwe bikin û di her kar û barê xwe de şikestin. Wek ku wek ku hêzeke leşkerî şikestin ji ber ku Pişta wana tune bû ji ber ku selehê wan selehê ê dest tenê bûn. Tang û topê wana tune bûn. Çê nabe miro çar avahiya sê avahiyan çê bike li devernî cuda ji hev de bê ku hêzeke meran hebe bê ku piştevaniyake meran hebe ji aliyekî dewletî de ji aliyekî bi hêz û qewîn ji bo merî kanibe Pêşerojê de berdewamî bike. Kî niha karê parastinê bike, parastina deverên kurdî? Eva me got yek di warê leşkerî de ewa şikestin. Yê din di warê berevanî de şikestin. Di warê rêveberiya her sên kantonên ku çêkirî ji ber ku kes xencî xwe qebûl nekirin ew jî tê de şikestin ji ber ne xwedî xibret bûn û ne xwedî îmkaniyat bûn û nehişt kesê xwedî îmkaniyat ew jî cihê xwe bigirin di va kantonan de bi rengekî şaristanî karê xwe bikin. Ew her di vê meselê de jî şikestin û mixabin şikestin divê berdewam nebe. Em hîro di rewşeke nuh de ne, divê em li xwe vegerin hemû karê xwe bi rengekî, bi aqilekî nuh bikin. Tu dibînê mamoste Amerîka dest pê kiriye li DAIŞ'ê dixê li nav Sûriyê de. Kurd wê karibin vê şikestina di navbera xwe de careke dî bikin yek? Eva derfetekî gelekî muhim e. Derfet e rast e. Bes wê karibin. Derfetekî divê ku neyê careke din. Eva derfetê ku hatî ticarî dubare nabe, divê PYD berî gişkî li xwe vegerê, yê didiyan divê hêza me yê kurdî jî li xwe vegerê, divê hêza me xwe biçûk nebînê. Hêza kurdî hêzekî mezin e ji ber ku tu bikî nekî PYD Ne xelkê gişkî temsîl dike yanî birekî ji vî xelkî me temsîl dike. Ev bira jî nikanê rêveberiya bi vî rengî hanî mezin bike li hamberî di tenzîmekî paşverû rêkxirawekî paşverû ku bi vî rengê xwe yî hanî xwînmij karê xwe di deverê de dike di devera kurdî de dîtin. Tu çi dibêje mamoste ew xortên ku niha vegeriyane Kobanê û dixwazin li şer bikin yanî çek jî bi ware nîne lê vegeriyane tenê ji bo parastina erdê xwe. Rastî cê serbilindiyê ku xortê me ev helwesta standî lê mixabin çek tune ne em nikarin li hamberî hêzeke bi çekî ku çekê dewletekê wek win zanîn di demekî nêzîk de hemû çekê di hikûmeta Iraqê ji deverê di Mûsilê birin çûn û bi taybetî birine devera kurdî û me jî em reman nedibûn ku rewşeke wanî bi ser me de bê. Yanî barê xelkê me giran e û ev xortana xûnê wan germ e. Ez piştgêriya wana dikim ku bi vî rengî, bi vê lehengî dixwazin piştgêriya welatê xwe bikin û vegerin cîh û warê xwe vegerînin. Lê mixabin ew çekê ku em karibin pişta wan pê bigirin tune ne. Belê. Belê zor spas mamosta Elî Şêxo nivîskar e tu bi me re amade bûyî li stûdyoyê zor spas. Spas.